Dîroka Kurda heman wextê de dîroka berxwedanê ye jî. Hdp li ser mijara di Îslamê de cihê ked, aştî û dadweriyê duyemîn civîna xwe li Diyarbekirê bi seyda û pêşengên olî re li dar xist. Destpêka kampanya xwe kir. Di civînê de berdevka Mêza Îslamê ya HDP'ê Dîba Keskîn balê kişand ku di Tewrat, Încîl û Quranê de ked nirxekî pîroz e û aştî û edalet jî fermanên serekî ne. Loma jî ew dixwazin bi van civînan baweriya Îslamê bi awayekî rast çawa dikare li nav civakê bê nasîn, bi pêşengên olî re binirxînin. Berdevkê berê yê Kongreya Îslamî ya Demokratîk jî da zanîn ku civîneke derengmayî ye û hêvî kir ku bibe wesîleya qenciyên civakî. Got zan pêşiya min de me de hilbijartinekî heye, ji bo hilbijartinê xwe hinkî şêrîn bidin xuyakirinê. Belkî çend gotinê ku li gor dilê me teva be were gotinê, lê wexta ku samimiyeta meriva di hundirê meriv de wî samimiyetê tune be, bi gotina jî bilet danayê xapandinê û hêviya me ew e ku evî banga ku îro, evî civîna ku îro hatiye lidarxistinê ji bo pêşerojê me re ewanê ku îqtîdar di destê wan de ye, xwedî îqtîdarê jî hînkî îmana Xwedê têkeve qelbê wan a. Û rastiya Îslamê çi ye? Li gor rastiya Îslamê tevgerê xwe bûya we bidine meşandinê. Em hemiya bi tundî. Siyasetmedarên Kurd jî balê kişandin rola pêşengên olî di gihîştina civakê ya rastî û qenciyan de. Pevî Kwanîkoayî, pevî gelirî dibê dibê awam tabiî dînê xasayî yanî tabî tabî dînê xwediyê rêveberiyan e. Yanî wextê seydayê me em bêjin melayê me, şêxê me, zaneyê me bi şêwakî wekhevî, bi şêwakî durist, bi şêwakî aşîtane wekheviyê, edaletê, heqiyê, ez ji te re bêjim mafê însana ji însana bêje ez bawer im wê tesîrê li ser gel jî bike. Baweriya xwe ya rastî. Rêvebirên HDP'ê ragihandin ku ew ê bi hemû bawerî û cudahiyan re hewla pêkanîna bi awayekî wekhev pêkve jiyanê bidin. Sadiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.